Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana di vê vîdeoya xwe de em ê behsa hinek meselê şerîetê bikin. Lê beriya ku em behsa wa bikin ez ê çend tiştê önemlî ji we re bêjim. Mesela te dît em dibêjin wela filan tiştê ha ferz e. Ê carna hinek însan fêm nakin ya dibê ma ferz çi ye? Yê çend kelîme wilo hene yanî ferz çi ye, sunnet çi ye? Em ê va tişta ji we re bêjin pêşî, mesela heram çi ye? Dibê ferz ew e, dibê tiştê ku tu mecbûrî ku tu bikê. Yanî wextê tiştek tu mecbûr bê, Xwedê gotibê bike ya Pêxemberê me aleyhisselam gotibê bike û tu jî wî tiştî bikê, jê re tê gotin ferz. Wextê got wî tiştî nekê tu pê gunekar dibê. Yanî wextê tu dikê tu xêrê qizinc dikê ema wextê got tu nakê jî tu guneh qizinc dikê. Mesela Xwedê aley Xwedê Teala di Qur'anê de dibê kutîbe aleykumus siyamu. Tedî me me vê pêleha me rojî girt. Xwedê Teala dibê rojî li ser we farz bûye. Piştî vê saetê wextê meha Remezanê hat vê rojiyê bigirin. Wextê em meha Remezanê rojî bigirin em ê xêra xwe stênin. Ama wextê ku em rojî negirin em ê cezayê wê negirtinê em ê kişênin. Aha ji vê re tê gotin çi? Farz. Mesela rojî ferz e, limêj ferz e, ê ku perî hebin çûna hecê ferz e, ê ku perî hebin dana zekatê ferz e. Yanî bere halo di serê me de bê, ferz ew tiştê ku em mecbûr in bikin. Ku me nekir em pê gunehkar dibin. Ha ji wê re tê gotin ferz. Îca ev ferz jî du çeşîtê wê hene, di do. Yek jê ferzul eyn e, yanî gereke tu bi xwe bikê. Hineke dî bikin çê nabê. Mesela bû nîvro gereke tu li mêja xwe bikê. Perê te hene tu bêjê kî ya û de kaş bedêla min de îro li mêj ke çê nabê. Ji vêna re tê gotin ferzul eyn. Yanî gereke mutlaqa tu wî tiştî bikê. Got tu nekê çê nabê. Ha ji vê re tê gotin ferzul eyn. Yek jê jî ferzul kîfaye ye. Ew çi ye? Mesela li mehela me însanek rehmet dike. Li ser vê mehelê tevî ferz e ku wî mirî çi bikin? Bişon, kefen bikin û li serê li mêj kin û wî defin bikin. Ema wextê ku melayê mehelê herê wî bişoyê û kefen bike û hinek însan jî tev de herin serê li mêj kin û wî herin defin bikin, ez jî li malê me ez neçûme ji min re guneh tine ye. Ji vê re tê gotin ferzul kîfaya. Lê wextê cenazekek li orta soqaqê mirî bê û kes pê ve neçê û li wê derê bimênê, em tev çi dibin? Em pê gunehkar dibin. Yanî ferz e ema ne li ser min tenê ferz e. Ser me teva ferz e lê ku yek dikê ser vayê dî dirabê. Ji wêna re jî tê gotin ferzul kîfaya. Ha yanî farz du çeşîtê wê hene. Û yek jê jî mesela carna em dibê çi? Em dibê sinnet e. Em dibê mendûb e. Em dibê mesela musteheb e. Yanî vana çi ne? Yanî vana sinnet in. Wextê ku tu bikê tê xêrê qizinç kê. Wextê ku tu nekê tu gunehkar nabê. Mesela rojiya şeşeka di meha şewalê de tu şeş roja rojî bigirê ew çi ye? Sinnet e. Ema yek bê na wela ez nagirim û ez xwe min remezana xwe girtiye ez nikarim şeşeka bigirim ha gunehkar nabê. Ema ê ku bigirê Xwedan xêr dibê, xêra wî zêde dibê. Pêxemberê me aleyhisselam gotiye, Kî şeş roja şeşek bigirê û meha Remezanê jî girtibê, Xwedê Teala xêra salekê didiyê de. Em a ji te ew xêr wextê tu nekir tu jê mehrûm î, ema ji bo ku te nekir tu gunehkar nabê. Sinet jî ev e. Yanî wextê ku cîkî de yekî ji we re gola filan tişt sinet e, tu karê bikê jî, tu karê nekê jî. Wextê tu bikê xêr heye, wextê ku tu nekê jî guneh tune ye. Ya siya mesela em di ev tiştê ha heram e. Heram çi ye? Ew tiştê ku Xwedê gotiye neke. Kesin kes neke. Mesela Xwedê gotiye wela teqrebu zîna. Xwe nêzîkî zinayê neke. Wextê însan zinayê bike dikeve guneh de, gunehekî kebair e, ew fi'la wî çi ye? Heram e. Heramî kir. Ji ber wilo yanî heram çi ye? Ew tiştê ku Xwedê gotiye neke. Ew tiştê ku Xwedê gotiye destê xwe dirêj neke balva, mesela tu însanekî bikuje çi ye? Heram e. Gunehkî kebair e. Wextê ku tu wê fi'lê bikê tu heram anî cî. Yê ji ber wilo mesela heram jî çi ye? Ew tiştê ku Xwedê gotiye neke ji wê re jî tê gotin heram. Te dît mesela dibê min mêja xwe eda kir. Manayê çi ye? Yanî min di wextê wê de kir. Eda jî wextê tiştekî ku tu di wextê wê de bikê jê re tê gotin eda. Yek qeza jî mesela te nîvro di wextê wê de nekir bû esir tu poşman bûyî veya zemanê te çêbû te gozê nîvroya xwe dîsa zê kim jê re tê gotin qeza. Yanî te di wextê wê de nekir, te di wextekî dî de kir. Yek jê jî îade. Yanî dibê wela min mêja xwe îade kir. Mana wê çi ya? Yanî wela min mêja xwe nîvro kiribû, min dî cemaet hat û cemaet çêbû, mela li pêşiya wan li mêj kir, min got ama ez ê careke dî li mêja xwe nîvro kim, ji vê na re jî tê gotin çi? Îade. Yanî hem ew li mêja dî jî ji te re çêdibe û hem jî tu ji xwe re xêreke nû qizinc dikê. Yanî gelê misilmana piştî me ewana fêhm kirin çunkî di jûrûpê ve em ê di hinek vîdeoyê xwe de qonî qonî behs behs em ê qoniyê fiqhê ê şerîetê em ê ji we re bêjin. Ji beriya me ku em bêjin Da hûn va mesela zanibin. Yanî ferz çi ye, sunnet çi ye, heram çi ye. Ji bo ku careke dî her carê em nava sohbetê xwe de va tekrar nekin. Îca îro behsa me çi ye? Behsa firaxa ye. Yanî ev firaxê ku em malê qulanmîş dikin, em îstîmal dikin, Em ê behsa wa ji we re bikin. Ye tabî ev vîdeoya me li gorî mezhebê Îmamê Şafiî ye. Yanî Şafiîya re me kişandiye. Ev tiştê ku em bêjin jî wextê me negot îlle Şafiî ye. Yanî me negot li gorî Henîfî, me negot li gorî Malikî. Çimkî mezhebê me em Şafiî ne. Wextê tiştek ji devê me derket zanibin ku li gora Şafiî ye. Çimkî carna yek sorîkê dipirsê dibê wela cewaba wê ev e. Diçê jî melakî dî dipirsê cewabeke dî didiyê de. Helbûkî melayê pêşî şafiî bû, melayê diduwa henîfî bû. Ya da mesela êgo êgo mela hisandiya li yekî henîfî hisandiya tu wî li ba hev in dibê wela mela ji min re halo gotibû ema ji bo ku mezhebê xwe tam nizanê Ya da li gora kîjan mezhebiyê nizanê hem wilo çi hate guhê wî dixê guhê xwe de dibê qey rast e helbûkî mesela yekî li gorî şafî cana tiştin mesela caîz in li gorî henîfî ne caîz in ji ber wilo yanî ev gotinê ku vêga em jor re dibêjin li gora mezhebê şafî ne ez ji xeyna mezhebê şafî jî tişkî dî nabêjim Ji bo serê we tevlî hevdî nebin. Rica malum e di İslamê de firaxê zêr û zîf yanî mesela em bêjin tepsikê te zêr bin ya mesela kevçiyê te zêr bin firaxê te zêr bin tu di wa de xwarinê bide însana zêr û zîf heram e. Firaxê zêr û zîv heram in, çimkî Pêxemberê me aleyhîsselam. Dibê la telbesul herîra. Dibê cilê hevrîşim bere zilam xwe nekin. Mesela cilê hevrîşim jî ji zilama re çi ne? Heram in. Ema ji pîreka re helal in. Pîrek karin cilê hevrîşim li xwe bikin yanî ê îpek. Ê îpek pîrek karin li xwe bikin ema ji zilama re heram e. Wela teşrebû fî aniyeti zehebi wel fidda. Û Pêxemberê me aleyhisselam dibê di firaxê zêr û zîv de Avê nevexwin. Yanî mesela zerik ke te hebê, ew zerik zêr bê ya de zîv bê, di wê zerikê de çi neke, avê nevexwe. Wela te'kulû fî sihefiha û di firaxa de jî, di firaxa de jî nexwe. Yanî mesela ew tebaxa te zêr bê weya zîv bê gotiye tê de nexwe. Fe inne lehum fid dunya we lena fil axira. Gotiye însanê kafir ev zêr û zîv dinyayê de ji wa re ne û li axretê jî ji me re ne. Yanî firaxê cennetê zêr û zîv in. Yani tebaxê wa, çenaxê wa, her tiştê wa zêr û zîv in cennetê de. Musulman wê li wê dê wê Xwedê Teala wê îkramê bi wa re bike. Li dinyayê jî ê ku saltanatê dimeşênin, mesela axleb zemanê berê özellikle di wextê împaratora de tepsikê wa, berdaqê wa, kevçiyê wa tev zêr û zîv bûn. Wextê Îslam jî hat, axleb wilo bûn, ji Pêxemberê me aleyhîsselam zêr û zîv li misilmana ji wî hawayî ve heram kiriye, yasax kiriye. Ji ber wilo firaxê zêr û zîv ji misilmana re çi ne? Heram in. Gereka di mala xwe de neçê tebaxê zêr û zîv nekirê û di wa de xwarinê nexwê nevexwê. Pekî evana çi ne? Evana ê ku tu dixwê û divexwê. Yek bêjê bê seyda wela gumuşlikê me hene ya de mesela sûs eşyasiyê min î zêr hene. Ez ji xwe re mesela li mala xwe pê sûslemîş dikim. Zîvê me heye ez ji xwe re pê sûslemîş dikim. Wextê ku kesin olaraq Zêr û zîv bin, hem xwarina di wa de heram a, hem hilandina wa ya tu bixê sûs eşyasî jî heram in. Lê ema wextê li ava zêr û zîv da bin û ew ava zêr û zîv jî hindik bê yanî mesela wextê te helandin ne bê zêr ne bê zîv ewane helal in. Lê belê wextê ku sûs eşyasiyê me, zerkê me, tepsikê me ya mese tiştine dî, firaxê me wextê ji zêr û zîv bin û em wa zêr û zîva têxine mesela gumuştikê xwe de û em zanibin kesin ku hemi zîv e, hemi zêr e, ewana jî çi ne? Heram in. Çawa xwarina di wa de heram e, hilanîn jî heram e. Yanî mesela tepsika te yê zêr hebê tu têxê sandiqê jî heram e. Welew tu nexê mesela ewkê jî, tu nexê ref jî, tu nexê gumuşilka xwe jî ku tepsikeke te yê gumuş hebê heram e. Çima? Ev elametê îsrafê ne. Ê ku însanê ser xwe ve çin mesela va tişta dikin, çunkî zêr û zîv gereke di piyasê de bê, ew alişverişa we bê kirin ku xelk îstîfade jê re jê bibînê. Yosa tepsik bê kiyê feydê jê bînê? Ji ber wilo Îslamê vana fuzûlî dîtine, gotiye zêr û zîv heram in. Keng wextê tu bixê firax. Tu bixê firax ya tu bixê zînet eşyasî ya tu kursîkî zêr çêkê ya tu mislixeke zêr çêkê evana çi ne? Vana heram in. Ji misilmana re heram in, gereka misilman îstîmala va tişta nekin. Pekî mesela wextê ne zêr û zîv bin, wextê ne zêr û zîv bin wekî dî hemî firax helal in. Yanî firaxê te ji yaqût û elmasa jî bin helal e. Çima? Çunkî örnekê wilo zehf kêm in. Kesek wa tişta zû bi zû naxê firax ama tarîxê de gelekê însana çi kirine mesela zêr zêr û zîv kirine firax û xistine malê xwe de û xistine fexr û kibir pê însan piçûçik dîtine Pêxemberê me aleyhîsselam. Dibê ji misilmana re vana heram in. Ya dî pekî firaxê mesela vêga însan diçe Ewropa ba gawira ê ne misilman firaxê wa helal in heram in ya mesela te firax in ji kafira kirîn dibê helal in yanî firaxê ehlî kîtaba kafira helal in got nego tu bi çavê xwe bînê got kûçikekî devê xwe xistiyê de ya berazekî devê xwe xistiyê de yoxsa helal in. Ema her îhtîmala qarşî wextê ku mesela firaxeke xwe dane te, tu çi bikê aveke tê werdê bişoyê paqij bikê çêtir e. Hem cilê wa jî û hem jî firaxê wa jî wextê ku ketine destê misilmana ketine destê te de te raştiyê de tu wê firaxê bişoyê tu paqij bikê beriya ku tê de bixwê çêtir e. Ema Wextê te bi çavê xwe nedîtibê ku mesela pîsîtî ketiyê de veya mesela eraq tê de hatiye vexwarin ya de mesela heywana devê xwe xistiyê de ew êna ne heram e. Ew êna ne heram e lê belê dîse jî îhtiyaten yanî tedbîr olaraq yek bişoyê paqij bikê deha çêtir e. Je me got mesela îstîmala zêr û zîv ne helal e ema îstîmala zêr û zêr û zîv ji pîrekê re helal e. Mesela pîrek zêr bixe stûyê xwe de bixe destê xwe de zîv bixe destê xwe de bixe stûyê xwe de sûsê pîrekê ji pîrekê re helal in. Karê li xwe bike yanî mesela ji xwe re qolya bikire ji xwe re bazina bikire ji xwe re gustîla bikire zêr bê zîv bê ferq nake. Ama ji zilama re zêr û zîv heram e. Sadece Pêxemberê me aleyhisselam gustîl xistiye destê xwe de Musulman jî karin zilam gustîlê bixine destê xwe de lê belê mesela gustîla zêr heram e. Hinek jê mesela dibêjin dibê wela ya nîşanê ye ya dawetê ye ya dergîstiya min ji min re kiriye ya pîreka min ji min re kiriye. Mesela hinek jê zilam hene qolye dixine stûyê xwe de ya gustîla zêr dixine destê xwe de vana ji zilama re heram in. Sadece zilam re gustîla zîv helal e hewqas. Wekî dî evê dî jê re heram in gereke îstîmala wa tişta neke sadece gustîleke zîv karê bixê destê xwe de lê belê ê zêr û zîv nikarê bixê stûyê xwe de mesela bêje wela ez ê ji xwe re qolyeke zîv ez ê xime stûyê xwe ya ez ê qolyeke zêr xime stûyê xwe de evana ji zilam re heram in ema ji pîrekê re helal in. Gerek li vana jî em dîqat bikin. Yanî di vê vîdeoyê de tiştê ku di heqê firaxa de em ji we re bêjin yanî belkî meselene dî jî hebin ê ku têne bîra me ev in. Eger sual ne we hebin hûn karin di ciyê yoruma de hûn yaz bikin sual ne we hebin wextê îmkana me hebê em ê cewabê dine we. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.